Me got em li bajarê Sêrtê ne û niha jî em hatin buroya hilbijartinê ya dem Partiyê. Em hatin cem namzetên hevşaredariya Sêrtê yê dem Partiyê birêz Safiye Alagaş û Mehmet Kaysî li cem me ne. Em ê îro hem wan nas bikin û hem bi we bidine nasîn û her wiha em ê bi we re em dixwazin derkevin nava Kolanên Sêrtê gelo bajar di rewşekî çawa de ye û di 31 Adarê de wê encamekî çawa derkeve em dixwazin vê jî fêm bikin. Niha em dixwazin namzeta bi we bidine nasîn birêz Safiye Alagaş em ji we dest pê bikin. Safiye Alagaş kî ye û her wiha ji bo çi bû namzet li bajarê Sêrtê? Belê ez Sêrtî me ji navçeya Xezxê gundê Êkend. Di sala notî de 1990 de li wir hatim dinê. Not û sisa de malbata min ji ber zextên dewletê ji ber ku qoricîtî qebûl nekirin gund terk kirin çûn Edenê li wir mezûn bûm û di 16 saliya xwe de min dest pê rojnamegeriyê kir. 18 saliya xwe de biborînin. 18 saliya xwe de min dest bi rojnamegeriyê kir. Ajansa nûçeya Dîcleyê de min dest pê kir. Ev 15 sal e ez rojnamegeriyê dikim. Di rojnamegeriya azad de ez dixebitim. Zêdetir rojnamegeriya min ser jinê ye, pirsgirêkên jinê û xwepêşxistina jinê çawa ye. Bi vî awayî em dixebitin. Niha jî jin nivîsê namzetê Sêrtê me û çima ji vir bûm namzet? Sêrt ji bo min girîng e rastî bajarê min e ez li vir hatime dinê û taybetî jî kevneşopiya wê ji bo min pir girîng e û her tim jî malbatê bi va bi vê çandê em mezin kirin ji bo hin nirxên xwe xwedî nirx û zimanê xwe derketinê ev hişmendî her tim dianîn bîra me xistin rihê me de. Ev demek dirêj e ser rojname yanî rojnamegeriyê dikim. Û bi rastî jî yanî Sêrtê jî heşt neh sal e ji aliyê qayûm ve tê rêvebirin. Pirsgirêka jî dît. Pirsgirêka erê û zêdetir jî yanî destkeftiyên jinê hedef girt. Navenda jinê berfîn girt. Gelek xebatên jinê hebîn hemû asteng gir, asteng kir. Niha li bajêr de em bikarin em dikarin bêjin yanî wisa saziyek Xebatê jinê rêva dibin ser we pirsgirêka disekînin. Hinekî we xwest ku hûn viya carekî dî wergerîn sêra berî. Belê ev jî berpirsyariyeke ji bo ji bo me hemûyan em va qayûman bişînin û carek din destkeftiyên xwe bêxin meriyetê de û bi vî awayî rêve bibin. Ji ber wê yekê ez yanî ji Sêrtê bûm namzet. Ji xwe em ê pirsgirêkên bajêr û her wiha pirsgirêkên ku qeyûma dane avakirin em ê ser wan jî baxivin lê em birêz Mehmet Kaysî jî nas bikin. Mehmet Kaysî kî ye û her wiha ji bo çi bû namzet li bajarê Sêrtê? Belê. Ez Mehmet Kaysî 1968 li gundê Qutmis hatime dinê, girêdayê merkezê ye. Wekî hûn zanin heta notê jî em jiyana me gunda bû. Wekî kar û barê gunda çi bûn me jî ew dikirin. Wekî hûn zanin çiftçîlik e, işte zebze, meyve ye, işte kar û barê gunda çi bû me jî ew dikir. Piştî notê û pêve wekî hûn zanin ev gund gund hatin valekirin. Me jî nesîbê xwe ji wê valeyiyê stand em jî koçberî Sêrtê bûn. Sêrtê jî demek li qurumekî dewletê teleqûmê de kar û xebat min meşand. Wî kar û xebatê xwe jî tabî wekî hûn zanin hingê Nû partiyê me jî partiyê Kurda jî vebûn me jî dest bi siyasetê kir em jî bi wê Sêrtê hatin naskirin. Hingê heta wekî demê em jî hem qurumekî qurumekî dewletê de jî me kar û barê xwe dikir hem di nava rêxistinê de jî nava mehela karê mehela bigire heta Vêga me jî kar û xebatê xwe dikir. Tabî demekî dirêj nava siyaset. We hevserokatiya bajêr jî kir. Belê, ez ê bême wê dê. Rastî demekî min belediye meclis üyetiya vî bajarî kiriye. Demekî min îl genel meclis üyetiya vî bajarî jî kiriye. Demekî min îl başkantiya vî bajarî jî kiriye. Wekî hûn zanin qurumê de jî em dixebitîn, qurumê jî me jî nesîbê xwe ji. Hilda me jê avêtin. Em dîsa vegeriyan partiya xwe. Kar û xebatê me dewam dikin. Demekî dirêj e partiyê dewam dikin. Belê em spas dikin. Ji xwe em ê di nava bernama xwe de hêj gelekî biaxivin. Lê em dixwazin hinekî derkevin kolanê. Em niha li buroya hilbijartinê ya navendî ye ez nizanim ya navendî ye. Belê em li wê derê ne. Di xebatên hilbijartinê bi her awayî berdewam dikin. Em jî wek xebatekî hilbijartinê em viya jî bibînin û em dakevin nava kolanên Sêrtê ka gelo hûn û gel hûn ê ça çi ji hev re dibêjin em wî jî bibînin. Em berdewam dikin em niha ber bi Sêrtê ve diherin. Dem îradeyê ma yo no yê hezar serran o Dem îradeyê ma yo no yê hezar serran o Karê dişmên talan o binkewtiş yê înan o Karê dişmên talan o binkewtiş yê înan o Erdê xwe ser o zîl Seserim çawenan başın? Mam Hecî Merhaba çawa ne? Xwedê qebûl kir. Serçavim. Serçehva. Başın selametin? Serçavim. Tu sağ bî. Ama hûn baş bin em baş? Ser me baş bin inşallah. Serçavim. Amin. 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 Xo berdênê erdî ser o manê heta peynîyê Xo berdênê erdî Niha dema me dest pê kir we behsa pirsgirêkên li vê bajarî têne jiyankirin kir û her wiha me got bajar ji hêla qeyûm ve tê birêvebirin. Pirsgirêkên esasî çi ne yê ku hûn dibînin, yê ku hûn lê bûne şahid, yê ku we pê hûn pê aciz dibin? Hûn hinekî dikarin ji me re behsa we bikin. Pirsgirêkên esasî li vî bajarî de yanî yekemîn pirsgirêk av e. Nava havînê de çend meha bajarê Sêrtê dimîne bê av. Rastî jî ew pirsgirêka sereke ye çimkî av pêwîstî ye yanî rojane pêwîstiyeke girîng e. Ya din trafîk e. Cihê otoparka tune li bajêr. Yanî cehd hemû weke otoparkê tê bikaranîn. Ji ber wê yekê cehd teng in, trafîk asteng e ji Stenbol bûriye bi vê awayî. Îşte cehdên me hemî wisa pînekirî ne ez bêjim. Mehela de pir xirab e. Niha vê derê hinekî baştir e. Mehelê de pir pir zêde xirabtir in. Hemû kort e, herî ye, çênekirî hene, mehelên dûr hinekî hene ji bajêr dûr hene. Ew jî pirsgirêka wê wesayîtên giştî, toplu taşime naçin wan deran. Toplu taşime naçin wan deran ji bo wî wan mehela pir girîng e. Li vir jî pir hindik in wek toplu taşit dibêjin ew jî hindik e. Ya din pirsgirêka kar e yanî îşçî tune yanî kar tune li vê derê gelek bêkar hene li vê derê. Bê îş in çunkî derfet tunîn vê derê. Wek em bêjin fabrîqe biçin cihekî bikarin bixebitin yan jî çandiniyê bikin yan jî heywan heywana xwedî bikin. Çunkî nikarin ji ber ku zozan hemû tên qedexekirin. Nikarin baxçê xwe, tarlên xwe biçênin yan jî biçin Yani di hêla aborî de jî pirsgirêkek Erê pir aborî aborî pir yani pir pir zêde tê jiyîn. Bi hezaran kes niha ji derveyî bajêr bajarên mezin çûne xebatê. Çimkî li vir kar tune. Zehf e. Yani em bêjin erazî zehf in, tarla zehf in, dikarin çandiniyê bikin. Lê ji ber ku li van dera Şerek heye ji ber wê yanî nikarin tê qedexekirin zozan tê qedexekirin nikarin gund tên qedexekirin nikarin biçin ev hemû pirsgirêkên sereke ne li ser tê. Belê. Belê me behsa qeyûma kir. Hûn jî wek mirovekî ku hem vî bajarî dijîn û hem jî êdî di nava siyasetê de ne jî hûn dibînin jî du dema qeyûma tehrîbatên mezin li vê bajarê kirin. Hûn hinek dikarin behsa tiştê ku kirin çi bûn? Hûn wek we hevserokatî jî kiriye li vê bajarê de vê partiya Kurda. Hûn yên tiştê hûn dibînin we dîtine çi ne? Ya aslında. Ez peyva qayûmê tişkî rast nabînim. Ez AKP atamasî dibêjim yanî. Yanî em vê serast bikin yanî. Kerî wek îşqal. Aynen yanî çira em dibên yanî qayûm sankî ev qayûm işte haya AKP ji vê îşî tune işte devlet dest datîne ser tişkî wisa tune. Çimkî rêvebir yê ku vêga şaredariyê du döneme bi îrada vî gelî dileyzin yên dîsa AKP ye. Yanî ê belediyê vêga rêve dibe du döneme dîsa AKP ye. Yanî ji ber wê em vê vê serast bikin daha wî baştir be. Yanî mevcut wekî hûn zanin demê borî şaredarî destê me de bûn. Yanî bi rastî Gel dibêje ne ku em jî em jî dibêjin gel jî dibê eva 20 sal va qayûma Sêrt paş ve bir. Mevcut dönemê şaredarê me de yanî mevcut tiştê heyîn bîle telef bûn. Yanî tu lê dirênî min got ji ber wê min got ya 20 sal paş ve çûye Sêrt. Yanî qayûm ya da AKP Atamasî bi rastî ti xizmet xizmetê heyîn jî tune kirin. Ji ber wê wêran kirin yanî bajar wêran kirin bajar dorû dirust çopa vî bajarê bîle nayê dayîn hev çal qaldirimê vî xelqî ti dirîn ti dikevî nava mehela çala çuqura ti nikarî derkevî ema tiştekî kirine. Ez vê ji te re vekirî bêjim çi kirine dönema Me de dûnema Bêrîvan Hêlîn Işık de beriya çar sal e vê vekirî bêjim ne 120 trilyon jî borcê vê belediye hebû îro mereq dikim zanin çiqas e ne wisa? Na. Yanî agahiyê ku vêga hatîn destê me li ser 400 lîre. 400 trilyonî re. Yanî aynen. Ser çava yanî. Bi çi awayî yanî ez nizanim ez nizanim yanî vî deynî û rastî tu li Sêrtê jî dirênî yanî ev pere ku veçûye ew zanin yanî yanî ji ber wê şehir hatiye wêrankirin. Mesela tişkî dî jî huzûra we de bêjim yanî dîsa dönema me de dönema hevalê me de dor 800 kesî personel şaredariyê de hebû. Vêga 1100 zêde. Yanî duyumê me hildayîn, agahiyê me hildayîn nêzîngê 1150 200 însan in. Ew jî yek, ew jî têrê nake. Li Sêrtê wekî hûn zanin yanî îşsizlik erê rast e. Panîrê Sêrtê meşhûr e, rastî fistiqê Sêrtê meşhûr in, hinarê Sêrtê meşhûr in. Ama İşsizlik di Kurdistanê de Kurdistanê de herê bê iş Sêrt e. Eva çi kiriye? Eva Sêrtê ji derve anîne xistine belediyê. Ji derve sankî işsizlik li Sêrtê ti sorunê Sêrtê tun in. Ji bajarê dî ez naxwazim navê bajara bidim ji bajarê dî nîzingê 100 kes Nîzîngê sed kes belkî zêdetir jî yanî wisa anîne vê dê xistine şaredariyê işte kirine zabita kirine îtîfayê de li va da dixebitîn. Ji bajarên em bêjin Tirkiyê anîne. Aynen aynen wisa. Anîne kirine serwer jî. Aynen wisa aynen wisa rê ve ew dibin û çi re min got AKP rêve dibe yanî bi rastî evêga eger vî bajarî de Waliyê vî bajarî û AKP îl başkanî bi hev û dî re bixebitin yanî vêga ke kî rêve dibe şaredarî mereq dikim yanî hewce em tişkî bêjin hebûn. Yanî îro hema îro walî açık açık yanî kamu kurulmuşê devletê hemî ji yê ku vêga bernavzet jê re dixebitin yanî. Qaymeqam maşallah bûne wey ilçe başkanîya AKP. Valî bûne wey îl başkanîya AKP dixebitin yanî kamu kuruluş hemîş. Ev jî bê dengesiziyekî çêdike lê belê dîsa jî digel vê yekê jî ez bawerim Sêrtê hem hêza partiya we hem nêzîkatiya miletê di wî warî de problemekî û najîn. Na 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 kesinlikle em kesinlikle em ew çiya dikin bila bikin ew çiya dikin bila bikin Sêrt bajarekî kurdewariye, bajarekî erebwariye, bajarekî tirkwariye yanî dibên ya kurdî her milet her milet dijî. Ev vê dê deneyîmê me jî bi rastî yê hevalê me yê borî jî çêbûne. Me ev li Sêrtê vekirî bêjin me şikandiye. Yanî yê di vê Sêrtê de dijî em bi hemî bi hev û dû re wek xwişk û bira em bi hev re dijîn. Ti pirsgirêka me çênebûye. Demê hevalê me yê borî de jî çênebûye. Ez vê jî vekirî bêjim min min jiyan kiriye. Em bi hev û dû re dijîn. Ti pirsgirêka me jî tune. Û em ti pirsgirêkê wisa nabînin jî vekirî bijîn. Belê em meşa xwe berdewam bikin. Em li nava sûka yê herî qelebalix ku dibên kolana cadeya Guresê. Bi rastî îro jî zindî ye, hewa jî xweş e, milet jî derketiye. Ka em berdewam bikin gelo çi derdikeve pêşiya me. Dila min ê horî sano, dila timê xezalano. Merheba seserê min. Allah razı olsun. Nasılsın inşallah? İyisin canım. Allah razı olsun. Benim başım üstüne. Sağ olun. Eş başkanımız. Başımız. Allah razı olsun. Hadi bir yandan. Sağ olun. Zerdî Polat û Pêtî, şarî benî serdestî. Mamoste. Seydayê min merhaba. Çawa ne? Hûn baş in? Hoca merhaba. Çawa ne? Hûn baş in? Çit kiti baş, selametî. Çawanın başı Mamoste me jî hevalê me bername için. Serdar efendim. Serdar. Çawanî baş? Eş başkanê me hevala Safiye. Em derketin me got em bi namzetên hevşaredariya re derkevin nava Sêrtê ka gelê Sêrtê çi ji wa dixwazin. Problemê wan çi ne? Em wî jî dixwazin hîn bin. Çend gotinan dikarin ji we jî bigirin. Hûn bajarê Sêrtê çawa dibînin? Problem pirsgirêk çi ne? Pirsgirêk zehf in. Pirsgirêk bi xelq bi xwe de heye. Gelê me bi xwe de heye. Ku mirov xwe nas bike her kesê mirov nas bike, Xwedê jî mirov nas dike. Ku mirov xwe nas neke, Xwedê jî mirov nas nake, kes jî mirov nas nake. Vê mirov xwe nas ke. Înca ev ne mesela partiya ye. Bajarvanî yê Sêrtê. Yê Sêrtê son nokte ye. Êdî ji apê ve tiştek tune. Yani divê tu yatırım tu nekî Sêrtê. Ev milet hemî tu dibînî bala digere yê ku boş e û yê şivanî dike û yê ew jî nemaye şivanî çünkü hayvancılık hebî memleketin gelir kaynağı ew jî rabî tu tu gelir kaynağı tune. İnsan jî işsiz güçsüz in heta êvarê van sokaka ve ez jî sözde malimekê teqawîtim ez jî heta êvarê boş digerim. Bêîşî bêkarî jî bûye wek bûye qeder û kes jî ji bo vî Aslında ne qeder e ew qeder em xwe tînine meydanê. Ê mesela hilbijartinek 31 Adarê de heye. Namzetên hevşaredariyê yê Partiya Demê jî bûne namzet dixwazin pirsgîvan pirsgirêka çareser bikin. Ji wan daxwazê we çi ne? Daxwaz bila heqsiya ku dibînin bila nekin. Bila adil davranmış bin, ji gelê xwe re hizmet bikin, jin û xortê xwe bila bifikirin, ferqomelî nekin. Madem îrada gel ku wan a kiriye divê boşê derneynin. Em spas dikin. Spas. Serkeftin. Xweştir govenda jiyanê, dem heman hat meydanê, keştir aqlê berxwedanê, bi deng û rengê xwezayê. Merhaba ji we re. Baş in? Ez selam ama hûn baş bin? Hûn baş in? We qerar daye ne wisa ye? Tamam. Ve aleyküm selam. Ka were were pêş were pêş were pêş were pêş. Merhaba ji we re. Were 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 were. Ses seleme hacı. Hadi baş. Min got ji hev namzetên hevşaredariyê xwe çi dixwazin di 31 Adarê de 31 Adarê em Kurd in em ê bidine Kurda birê min. Em ê bidine xwe. Çi dixwazin ji bo vî bajarê çi bikin? Her tiştî jî tê bikin. Wê bikin. Her îş jî bona însanê xwe tê bikin. Em ji Xwedê wan bar, ewilê Xwedê wan barî tê bikin. Belê. Em Kurdin em wê xwe dine xwe. Û pekî wek Qemerê vekî he. Weke em bêjin nişteciyekî vê bajarê û pirsgirêkên sorinên ku li vir hene çi çi dibînin yani? Qurban sorinê bajar gelek in. Yê gundê Çewre ku li şehir bazin sorinê wan gelek in. Lê me hêvî xwe de he Dem Partî wê hel bike. Dem Partî wê hel bike. Izna Xwedê. Bilem spas dikim. Em Kurdin serbilind in. Ê tu baş î başkanım. Keyfa te halê te. Yê xwezayê xweş kir govenda jiyanê Dem hat hat meydanê Geş kir agrê berxwedanê Bi deng û rengê xwezayê xweş kir govenda jiyanê. Valla tu saxî hema û baş bîn em baş. Valla tu saxî. Heya daxwazekî we emê pî me re heye? Tiştî dibêjî. Daxwazekî we ji başqana hebin eva me we aniye pêşberî we. 31 31 Adarê de seçim heye hilbijartin heye û û ez bawer im hûn pirsgirêkê we ji sorinê we jî hene. Hûn çi ji we dixwazin? Çi dixwazin çi bikin? Heta piştî seçimê paş em ê sorinê xwe bêjin. Niha tinê ye yanî. Hûn çi difikirin? Acaba bir tiştek. Ji tu daxwazî te hene ji başkan? Em cevap ev heta balê xwe ne. Belê. Daxwazê we tine ne? Ê baş e. Tiştekî min dixwazim bêjim. Saxiya we dixwazim. Ser çawa. Her hebin. Ser çawa. Hadi xatirê we. Saxî ser serê me heye. Hatin dem bihare Mihra jîn û cîwanan e Lik anîna xeyalan e Dem hat hat meydanê Geş kir agrê berxwedanê. Niha em Gera xwe li nava Sêrtê berdewam dikin, her wiha em sohbeta xwe jî berdewam bikin. We me behsa kiryarên qeyûma kirin. Lê belê pêdivî pê heye. Pêdivî pê heye em vê jî bizanin bêhtir di warê jinê de pirsgirêkên esasî têne jiyan kirin. Hûn jî van yek bi yek dibînin. Tespîtên ku we kirine, tiştê ku hûn pê hesiyane çi ne? Hûn dikarin hinek behsa wan bikin? Warê jinê de? Warê jinê de, warê zaroka de, ciwana de. Yanî pirsgirêka bajêr ya herî girîng warê ciwana de hişbir e. Niha li vê derê rastî jî hişbir zêde zêde tê bikaranîn yanî girêdayê bîne girêdayê hişbirê ciwan ev pirsgirêkek mezin e sedemên wê gelek in yanî hem yanî saziyên sazî tên girtin cihê ku ciwan biçin xwe wê derê pêş bixin çand huner milê werzîşê de sporê de. Ew der tunîn in, derfet tunîn. Lêgerîna ciwan merov dizane. Dema ciwantiyê de 16, 15, 14 sal de lêgerînek rihê mirov de dest pê dike. Dema derfet tunebe li wê lêgerînê cihekî xwe bide nîşandan yan jî cihekî bisekine. Sîstem barê yanî berê wê dide, berê we diçe sîstemê. Sîstemê va girêdayî dibe. Ya din jî Ji bo jina bi rastî jî cihê ku bikaribin lê bixebitin derfet derfetê aboriyê xwe çêkin ew bi xwe ew tune. Yanî taybet jî ji wî milî de yan kêmasîk zehf in. Ya din jî ji xwe me got navenda jinê ya Berfîn hat girtin ji ber wê yekê ji pirsgirêkên tundiyê şîdet Tacîz yan jî çawa bêjim ji milê psîkolojiyê ve cihekî bikarin yanî piştgiriyê bistînin tune niha bajêr de. Niha yanî jinek tundiyê dibîne bixwaze biçe. Navendek yan jî cihekê saziyekê bêje ya ev pirsgirêka min heye hûn dikarin alîkariyan bikin yan jî çareser bikî ez dikarim çawa çareser bikim niha tune li vê derê. Tenê saziyên yanî qereqolên dewletê hene, emniyet heye, savcî heye ji xwe em dizanin ew der çawa nêzikî jinê dibin. Yanî ti ew diyek derfetekê nade jinê ku va pirsgirêka çareser bike. Ya yanî ji ev mil pir zeîf e. Em dibêjin xweparastin. Yanî ev xweparastin milekê pir girîng e. Yani ne tenê ji aliyê şîdetê ve ji aliyê rihî, çandî, hunerî ya din jî aliyê ji aliyê aborî ve xweparastinek pir xurt lazim e ji vê derê ji bo jina. Ev mil kêm e yanî wê çawa xwe biparêzin yanî vana hemiya meriv bifikire ev derfet tune ku va hemiya ji vî milî de xwe pêş bixin. Ji ber wê yekê mesele jin zêde dernakevin mesele jin zêde dernakevin cehda kolana yanî ev rastî ji ber ku ev derfet tune zêdetir yanî ez ev fîkra min e zêdetir xwe li malê xwe de diparêzin tenê mehelên xwe de diparêzin çunkî derfet tune ama çandekî heye yanî çanda xwe pir diparêzin wek gelerî wek cilûbergên xwe ziman ev pir xurt e yanî ji ber wê yekê ev girîng e yanî ev parastina we ya ziman û çand çand ez pir girîng dibînim gere ji bo ev parastin xurt bibe berfireh bibe derfet yanî em ava bikin. Dayê. Waya dê. Merheba ji te re. Merheba serçe. Eş başkana me hevala Safiya. Safiya. Ka were were cem min were. Eva hevşaredarên we ku 31 Adarê di hilbijartinê de ber namzetên we ne. Hûn ji wan çi dixwazin? Çi sornê we pirsgirêkê Em weke heviyê dixwazin, biratiyê dixwazin, em aşîtiyê dixwazin, bes dayik bigirîn. Bes e êdî bes e kezeba me bila bes bişewite ya dayika. Bila bes bêjin kezeb û çevê mînin hestiya mînin cinazê û me got bes e bes e. Û em aşîtiyê biratiyê dixwazin û em ê ji wan re bidin Xwedê hez bike serketin ya me ye înşillah. Ji ewneta Xwedê û pêxember. Înşillah înşillah. Sernekeve demek em tene mirîn em. Wextê sernekeve demek Kurd hemî bimirin herin. Ma çêr em sernekeve. İnşallah. Ser çevê min Xwedê selametê bike. Ser çava. Ser çava. Em wekeviyê dixwazin. Hadi mali ava. Belê em berdewam dikin gera xwe. Her wiha car carna em mikrofon dirêjî gelê Sêrtê jî dikin. Daxwazê wan çi ne, pirsgirêkê wan çi ne em dixwazin hîn bibin. Helbet hilbijartinekî girîng e û bi taybet jî bajarekî wekî Sêrtê ku pirsgirêkên wî yên esasî hene ev hilbijartin hinekî dî girîngtir e ji bo wan. Ji bo wî jî awayî jî gel jî êdî aciz bûye daxwazê wan wisa xuya dike ku êdî dixwazin ji van qeyûma jî xilas bibin. Ez bawer im ev daxwaz dema hûn di xebatê xwe dimeşînin ji we re jî tînine ziman. Belê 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 milet gerçekten gelê Sêrtê yanî du dönemin vê heqareta ku li Sêrtê tê kirin rastî gel gelek pê têşî. Çunkû ne ehlaqî ye, ne wijdanî ye, ne hiqûqî ye. Yanî gel vê dibîne, bîde ti xizmetê jî nabîne yanî. Yanî ev bajarê yanî kê ji çar kesa re xizmetê dikin yanî. Ji çar heb mutehit, çar heb derdorê xwe re xizmetê dike yanî. Ji gel re xizmetê nake, gel xizmetê nabîne yanî. Ji ber vê rastî gel dagirtiye yanî. Gel hewqat rahatsiz e êdî îş ele hele vê wekî hûn zanin hinek o ji derve Dîsa îrada vê xelqî AKP atamasî ser neketiye. Yanî di dönemin vêga dixwazin çi bikin hinek şert û mercê xwe guherandine çi dikin hinek oya ji derve mesela xelqê ne li Sêrtê nêzîngê 6-7 hezar insan seçmen anîne qolluk gösterî anîne vê Sêrtê. Yanî Dixwazin dîsa îrada vî gelî bibin engel ema bila vê baş bizanbin bi qeweta Xwedê û ya vî gelî ew çiya bikin ew ne heft hezara bînin ew deh hezara jî bînin ev gelê hanê kê wî zelekî wisa li wa bide. Wa qayyûmê wa û tabelayê wa ve wî Sêrtê derê. Belê bi rastî jî ew ew jî pirsgirêkekî mezin e li Kurdistanê gelek devera ji bo ku van şaredariya carekî dî desteser bikin hilbijêrên hilbijêrên ne ji vir anîne. Li hember vî xebatekî we çêbû we çi kir? Yanî me bi rastî çi hewce be me kir ema miqabil wekî hûn jî zanin dixwazî me negota ema em mecbûr in bêjin. Yanî îro her kes bütün qurumê dewletê li bin etkiya îqtîdarê de ne. Wan dixebitin. Aynen ji bo wa dixebitin. Mesela hevalê me serî dadgehê dan yanî ji bo îtirazê miqabil yanî 10000 insan 10000 insan yek adres. Lijneya hilbijartinê îtirazê we qebûl nekir? Aynen nexir qebûl nekir. 10000 insan yek adres. 1900 insan yek adres. Ya birinin mesela nizanim ama wextê tê mesela Kurda rastî her kes gav paş ve tavêje. Mesela ez dikarim mînakî bidim 55 kes li malekî de adres dane şeş heb paşnavê wa cîdê. Paşnavê wa cuda yani. Di malekî de? Malekî de pêncî ya 55 ya 58 kes malik de şeş paşnavê wê hene. Paşnav farklı farklı paşnavê wa hene. Lê helbet ev jî ji we re nabe astengî. Miqabil miqabil hakim savcî bersiva van neden. Wisa man ema min goya ew Yani ev ji we re nabine astengî. Bila vê bila vê baş bizanbin. Serserê min. Boş. Katişa Merhaba ji we re. Baş î? Sağ ol. Hoş. Sağ ol, selametî. Emirkî te ye ji me re? Sağ ol. Serçavim. Ez çi ya dikim bila bikin. Ez vê vekilî dibêjim. Yani em wê ev gelê ha li ser bikeve. Çünkü tüm meresî nexsine vî bajarî. Yani tişta min goya paş ve birin. Mesela gotin em ê işsizlikê dixwazim hinek tiştê dî jî bi rastî hinek tiştê dî jî bêjim. Mesela dixwestin digotin ya işsizlik em ê bikin. Li vê dê çing û fabrîqesikî vekirin belkî we jî bihêz bibe 5000 insan em ê bixebitîn. Îro du heb güvenlikçî li wê dê hene. Yani derew derketin. Mesela wekî gel jî vê dibîne yani ya dixwazim vê bêjim. Mesela 25 kîlometre Sêrt Qurtelan hê jî duble yola wa belkî heta vêga belkî heta vêga 30 insan ser serim 30 insan zêde canê xwe daye ema miqabil hê ew rê çênebiye mesela. Hê jî temam nebû. Yani tişkî herê girîng ez bêjim av li vê dê wekî hûn zanin pengav baraç Ilısu barajî dibin. Rêya 40 gunda 35 gund 40 gundin rêwa ey kesê ku vêga navzet vê jî vekirî bêjim navzet yani. Eve deh sala dibe ya ez ê li wê dê ku pirê çêkim pirê çêkim hê jî pirtine. Ew kes rêya saetkî vêga dibin du saet û nîv heta ku diçin gundê xwe bi gemiyê wî. Gemî jî yê wî ne yanî. Yê ku vêga navzetê şaredariyê gemiyê jî gemî jî miqabil ya wî ye. Îşê wa pêve jî kesî tunin yanî. Ew Ez ez di ez bawerim gelê Sêrtê van tiştê ku birêz Mehmet Qeysî behsê dikir dibînin ne we? Belê pir zelal dibînin, baş dibînin. Yani em diçin ku derê bêjê dî em xizmetê dixwazin. Me tiştek nexwazin yani bila bila ev biçin yani em tiştekî nexwazin em zanin ev biçin wê xizmet were ji bajêr re. Yani hin kuçek jî danin ser kuçekê ji bo me xizmet e. Çünkü di neh heşt neh sala xizmet tune li bajarî de xizmeta hayî kirin jî hemû ji holê rakirin. Yani dibê bila bê xizmet be, bila her jar be ev bajarê Kurda, bila her feqîr bin, bila her bindest bin, destê me de bin. Bi vî awayî nêzik dibin. Polîtîkaya qayyûm jî bi vî awayî ye. Gel jî vê baş dibînin û ji ber wê yekê em berhêviyek xurt in. Yanî berhêviyê me hene. Çiqas rey bînin jî gel dibînin. Yani çi dikin namzetê wa. Vê yani neheqiyê jî dibîne û vê vê usuliyê jî dibîne. Li hemberê me de yani namzetek AKP tune dewlet heye. Dewlet heye. Erê em bi wan re ketine yarışê. Çünkü hemû derfetên dewletê bi kar tîne. Heta yani aborî. Sazî, kesên dewletê de peywirdar hemû dora wî dixebitin. Bi vî awayî jî nêzîk dibe heta zext be zext hemû tiştî bi kar tînin yanî. Belê em ê berdewam bikin. Niha em hinekî dixwazin esnafa jî bigerin gelo ka pirsgirêkê wan çi ne em li wan jî guhdarî bikin em berdewam dikin. Dema hûn di nava gel de digerin bêhtir ji we çi dixwazin yan ji we re çi dibêjin yan jî pirsgirêkên ça tînine ziman? Walla tişt yanî rastî çi ji me dixwazin yanî gerçekten tişkî wisa zêde giran jî ji me naxwazin ya ha huzûrê dixwazin zanî yanî merhebakî germ dixwazin yanî yek hat wê şaredariyê em min gîlê eleqeder bibin birê îşî wî jî em pêk neynin em lê eleqeder bibin ez bawer im daxwaza we ya mezin ev e yanî. Erê her kes xizmetê, her kes her tiştî dixwaze ema ya herê ji me re girîng em wî derî ji vî gelî re dîsa vekin. Çimkû girtiye ez vê vê vekirî bêjim ez dibêjim qereqol yanî. Ez vê civaka jî di mala jî vêga ti ferqa wê beledî û qereqolê tune. Çimkû Li wê derê çûn û hatin nema. Zaten başkanlık kes nikare here, divê pasaporta te hebe ya jî divê tu çenda bixî dewrê heta ku tu bikar bî herî ka walîye ka belediye başkanîye ez nizanim bi wa re têkîliyê tu danî. Seserê seçavê qetemaşkî seçavê. Ji ber wê di milê dî de jî dîsa divê ew kebin tu bêje arama heye nuqteyê wa hene arama nuqtasiyê wa hene ji ber wê gel naxwaze here yan naxwaze tu wada de derbas be ji ber wê ez dibêm qereqol yekemîn izna xwedê ya vî gelî em bên newin Ez bawer nakim em bihêlin roj roja duemî jî em nahêlin. Em ê wa deriya vekin wê ew derî vekirî bin em ê wê qereqolê bixin bin xizmeta vî gelî. Em dikarin çi bikin? Em ê dîsa bi eş başxanê xwe re meclis üyesiyê xwe re bi gelê xwe re bi rûspiyê xwe re em dikarin ji vî bajarê re çi bikin? Ya çi pêwîst be wekî hûn zanin projeyê me jî hene bi rastî hê me daxuyanî nedaye ji ber wê em naxwazin hinek zêde bikevin va proje ema ji alî pêşketina vî gelî re ji bo ku em ji vî gelî re bin bersiv rastî xebatekî me yê wisa heye berdewam e gel jî vê ji me dixwaze. Hûn çi dixwazin yanî me ji bo birêz Başkan pirs kir, lê belê bi rastî jî daxwazê gel muhîm e. Yanî ji bo vê bajarê hûn dixwazin çi bê kirin? Yê ku dixwaze biaxife hebe em dikarin pirs bikin. Niha tiştekî wisa heye. Belediye dema xelk dibêje belediye hinek eswanên meztirnê paqijkirina çopê hatina avê hesab dikin. Aslında belediye ne wisa ye. Belediye dema tu ku bifikirî dibê yanî mala mala xelk e, mala gel. Ev ez jî weke wî Niştecihê vî bajarî me emrê min li vir derbas bûye 50 salî me eva 35 salî vî bajarê me ez. Ev çiqa bûye qeyûm ez niha rengê belediye nizanim. Yani qet îşê min nake belediye yani wek wek. Hemwelatîkê vî bajarî qe îşê li belediyê nakeve. Dikeve ama ez hevalê me jî got yanî qereqol e. Dibe deh derya derbas kim deh li wext me dewrê de heta awa min were. Yanî niha em dixwazin belediyekî wisa çêbe yanî dîrek em bikaribin herin werin. Xizmeta me ji xwe de were. Ti kes nekevin yanî şexsê duyemîn û sêyemîn nekevine dewrê de. Belediye ev yani gelek xizmet ji xwe de were ba gel. Dema gel pê xizmetê bikere nexwe çi mana belediyê dibîne. Yani em bê dixwazin em yani tu xwestekî me gelek belediye şaredarî gelek xwe bikare îşê xwe bike. Daxwazê wê ne xwe mezin e. Ya xel xel mutewazî ye. Xel tiştê ne bêîmkan naxwaze ti kesî naxwaze. Ev tiştê wisa mesela xizmeta bêîmkan dikin mezin dikin yani ew ba xwe mezin dikin. Aslında imkanê her kesî hene xizmet ji xelq re bike. Xizmetî gelek ji xwe de were ba xelq. Yani qedirşînas e miletê me. Miletê me tiştê bêimkan naxwaze. Gelek rayê xwe dide, hikmê xwe pêk tîne, dengê xwe dide, gelek mala xwe pêk tîne, gelek bikare here wê malê were. Ev qas e yani tişkî tinin. Rastî jî yanî pirsgirêkên wisa mezin Di nava pirsgirêkên ewqa mezin de lê belê daxwaza gel gelek mitewazî ye kekê me jî anî ziman. Lê belê ev gelê ha layiqê her tiştî ye. Pêdivî pê heye ku gelek tişt bêne kirin. Lê me çaya xwe jî vexwar. Em dixwazin em berdewam bikin. Hadê xweşê me çû bî anî ku me Belê. Kerem Mala wa ava. Hadê bi xatirê we spas dikim. Sağ olun. Mala wa ava. Naraywanîya seran ma destayê yewbînan Naraywanîya seran ma destayê yewbînan Piya bêrê meydanan dest pê kerê wareynan Piya bêrê meydanan. Çawa ne hûn baş in? Safi ez bawer im te qerara xwe daye herhalde pêşiya me seçimî heye. Ketiye ji dayê. Tu neketiye. E nexwe em ê em ê bazar kî. Izna te heye hevalê min. Kerem kir, kerem kir. Yê ku yaşê wî nehatî dagirtin em vê dehwêlê dikin. Em dibên divê hûn yekî şûna xwe de peyda bikin. Vê seçimê em. Ji bo oy bide me divê tu yekî yaşê xwe de yekî ji xwe meztir îkna bikî bijî ji ber min ve ji bo ku ez nikarim oy bikar bînim divê tu oy oy kî ji ber min ve bidî demê. Peyda bikî ji me re yani. Tamam. Ama divê tu piçkokî li ber xwe bidî. Ha bişî de ne piçkê. Serketin. Serçav. Bazı em derbasî bî alî bî ma çayxanê. Siyayîya gilanga sê bîranê xorînan Siyayîya gilanga sê bîranê xorînan De veng bide vengê ma bigirê heyfê hezar seran De veng bide vengê ma bigirê heyfê hezar seran Cînî cû azadiyê bi tilî li şiyayê Cînî cû azadiyê bi tilî li şiyayê Xo berdêne erdê Merhaba ji we re. Merhaba ji we re. Em çawa ne? Baş in? Çawa ne baş î? Merhaba ji we re. Nik bela kîkî. Ew hevalê me hefsê mecbûrî Hûn baş in, selamet in? Serçava sax bî spas. Sağ bin. Sağ bin. Em derê hame çekî xwe. Serçava. Xwedê rehetiyê bide. Dem îradeyê ma yo noyê hezar serran o Dem îradeyê ma yo noyê hezar serran o Karê dişmên talan o. Çawa îş û karê we çawa ye? Baş e wala şikir ji Xwedê re wala baş e. Yanî pişkî durgûn e ama baş e yanî nanê me jî dê dikeve ya. Ji ber çi durgûn e? Xwedî milet yanî zo nakirê ez. Hîn bîyan zo dibêjin e wala. Rewşa aborî çawa hûn dibînin? Baş e wala normal e yanî. Hemî jî baş e. Yê zengîn bî tirî, feqîr bî ji xwe nakirê. Belê. Hay walla baş. Niha hevşaredarên namzetên hevşaredariya Sêrtê ne. Em bo hev re digerin. Çi daxwazek we ji wan heye? Walla me dixwe hemû başarlî bin me ew başqa me tena vê walla. Tiştê hebe em hazir î. Belê. Hay walla. Sax bin ser serê Baş e, em jî spas dikin. İnşallah derbaz bî inşallah ser serê min başarılar dilerim inşallah. Merhaba. Gençler merhaba. Merhaba. Fuat Bijara. Ez bawerim herhalde ve wê rojê jî qerar dabû êdî ne hewcê qerarê. Ne we we qerar daye yani. Dem. Û bahar jî tê. Ez bawerim temam ev. Ez û xatirî ve serketin. Belê temaşevanê hêja em ber bi dawiya bernama xwe ve tên lê belê berî ku em bên wek we dît em nava Sêrtê geriyan. Me hem li gel godarî kir hem diyaloga namzetan bi gel re me li wan temaşe kir. Niha jî em dixwazin bêjin ku ev tiştê ku em ser axifîn yanî pirsgirêkên vê bajarê yên heyî wê çawa çareser bibin û namzetên Dem Partiyê ji bo vê bajarê wê çi bikin em dixwazin li ser wan biaxifin. Me bi Safiye dest pê kiribû lê belê em dixwazin birêz Mehmet Qaysî em ev car dest pê bikin û bi dawî bikin. Gelo ev tiştên ku we ji gel godarî kir û her wiha tiştê em bi hev re jî me li ser sohbetê kir wê pirsgirêkên ku heyî wê çawa çareser bibin û nê çi bikin ji bo vê bajarê? Û her wiha projeyê we çi ne? Yanî ez vekirî bêjim gelê Sêrtê beriya her tiştî huzûr dixwaze. Huzûrê yanî Ev bajarê anekî yanî bi huzûrê divê her tişt bi huzûrê çareser be. Ku huzûr hebe ev tişt pirsgirêkê heyîn hemî jî wî çareser bibin. Siqintiyê me yê Sêrtê rastî ew in. Em çawa em ê çareser bikin? Em ê serî de vê min gava dî anî ziman dîsa hewcet ke bînim ziman. Em ê vê şaredariyê bixin bin xizmeta vî gelî. Em ê bi vî gelî re wekî hûn zanin em wey partiyê îqtîdarê vêga nînin. Em kolektîf kar û xebatê xwe dikin. Eş başxanê xwe re em dikin, meclisa xwe re em dikin. Em nexokiyê ku di nava bajêr de heyîn nexweşî, nebesiyê me em ê va bi rûspiyê xwe re, va gelê xwe re par bikin. Em ê va bi hev û dî re çareser bikin. Yanî çi hewce dike di vî bajarî de em ê bi hev û dî re vî bajarî ewil huzûr, piştî huzûrê kar û xebat jî em ê bi hev û dî re bi vî gelî re bi qeweta Xwedê û ya vî gelî em ê bi hev û dî re bimeşin. Belê em spas dikin ji bo we. Birêz Safiye Alagaş ji we jî dixwazim pirs bikim. Me hinekî li ser pirsgirêkên ku qeyûm dane jiyankirin em axivîn, pirsgirêkê jin û zarok û her wiha yên civakî em axivîn û her wiha pirsgirêkên vê bajarê yê siyasî jî hene. Çareseriya va pirsgirêka hûn çawa dibînin? Yekê di dua projeyên we yê ku we ji bo Sêrtê amade kirine û çend heba hûn dikarin behsa wan bikin? Belê. Niha 55 projeyên me hene me amade kirine ji bo pirsgirêkên ji bo pirsgirêkên Sêrtê. Bê çareserkirin 55 proje ne û piştî du rojan ji xwe em ê ji raya giştî re parve bikin va projeyên xwe. Tê de yanî projeyên weke civakî em dikarin bêjin hîtabî civakî dike, jina dike, ciwana dike, çandê dike, ziman dike ew hemî tê de hene û em çiqas destê me bê em ê ewqas belkî zêdetir jî em bikarin em ê çareser yanî wa projeya bînin cih. Lê. Ya girîng ew e dema em vê projeya bêxîmeriyetê yan jî çêkin em ê li vê derê yanî wek em dibêjin dînamîkên sazî, dezgeh li vê derê çi sazî û dezgehên sivîl hebin yên civakî li vir hebin em ê bi hev re erê em ê bi gel re biryar bigirin û çawa li gorî wan ji gorî bajêr pêwîst be wek sosyal yanî şaredariyek civakî em ê dest bigirin û wisa wan proje projeyan bêxin meriyetê ava bikin. Ya din jî yanî ji bo jina dîsa em ê berfîn navenda berfînê yanî ya jinan em ê dîsa ava bikin bêxin meriyetê wek yanî zêdetir em ê bixebitin wê saziyê de. Her wiha ew yanî pêvajoya projeyê de, pêvajoya biryarê de wê gel xwe tê de bibîne. Çimkî gel dixwaze îrada wa bê nasîn, xwe şaredariyê de yanî rêveberiyên xweser de bibînin, xwedî biryar bin û bên naskirin. Ne wisa re'yê xwe dan çûn malê êdî çi bibe bila bibe ew welê naxwazin. Dixwazin hemû pêvajoyê de xwe bibînin bên naskirin. Em ê jî hemû pêvajoya de nas bikin û bi hev re rêva bibin ne tenê em yanî cuda ne em ê hev re rêva bibin û van projeyan bêxin meriyetê û ji xwe eşpaşxanê me got yanî ew derî yanî ew ew şaredariya avahiya ew avahiya şaredariyê ya gel e wê dîsa yanî avahiya şarediyê wê ji gel re vekirî be çunkî ew cih cihê wa ye ne cihê tu kesî ye îro hevşaredar li wir in yan jî serokê şaredariyê li wir in sibe tune ne lê gel lê gel her li vir e û xwedî bajar e her heye xwediyê bajêr ew in xwediyê avahiyê ew in û her tişt yê yanî yê wa ye. Ji bo wê divê tê de hebin û spas dikim. Em jî spas dikin birêz Safiye Alagaş û birêz Mehmet Kaysî. Wekî din birêz Mehmet Kaysî bîra me xist bi rastî jî wek me anî ziman di serî de jî me anî ziman li vê bajarê hilbijêrên ne aîdê vê dirê yên ne ji vê dirê hatine bi cî kirin ji bo ku ev şaredarî carekî din bêne desteserkirin lê belê Gelê Sêrtê yê ku li derve hene, yê ku rayê wan li vê dirê hene, bangekî ji bo wan jî em bikin ji vir carekî dî em bangekî ji bo wan bikin ku bêne welatê xwe, dengê xwe bi kar bînin û bi kar bin bajarê xwe bi xwe bi rê ve bibin ji bo vî awayî jî ev jî girîng bû. Em hatine dawiya bernama xwe, em îro li Sêrtê bûn bi birêz Mehmet Kaysî û Safiya Alagaş re bûn. Em nava bajêr geriyan me pirsgirêka tespît kir, bi gel re em axivîn û her wiha çareseriya van pirsgirêka çi ye em me ji namzetên hevserokatî pirs kirin. Heta bernameyekî din em dibêjin bimîn di nava xêr û xweşiyê de dema hilbijartinê wê bê.